Îşev temaşevanên hêja Festîvala Awazên Gelan li Silêmaniyê bi dawî tê. Doh ez beşdar bûm ez û rêveberê Rûdawê li Silêmaniyê kek Salar em li wê derê bûn. Bi rastî tiştekî gelekî ciwan bû ez vê ji we re bêjim dekor, ronahî xweş bû. Tenê kêmasiyek hebû. Çi bû? Deng zêde ne baş bû. Teknîk zêde ne baş bû. Eger teknîk jî baş ba gotin ser nedibû bi rastî. 100% perfekt bû. Destê wan kesan yek bi yek sax be ku bi wî karî re bûne. Em dîmenekî yan jî hinek dîmenan ji wê festîvalê bînin ser ekranê. Ev koma miraz bû ji Bakurê Kurdistanê temaşevanê nêja edî ez ê xatirê xwe ji we bixwazim, xatirê xwe ji Silêmanî dixwazim. Destê hevalên min yên vê derê li li stûdyoya Silêmanî yek bi yek sax be. Sibe em ê bultenê ji stûdyoya Hewlêrê ji we re pêşkêş bikin û mala we ava we temaşe kin. Xatirê xwe.